Geşbûna jimara penaberên Sûrî di van salên dawî de hişt ku taxeke Stenbolê bibe Dîmeşqa biçûk li gel jimara mezin a xelkê Sûrî li seranserî Tirkiyê. Taxa Aksaray cihê civînê ye ji bo kesên biyanî û bi taybetî yên ji ber şer reviyayî li Rojhilata Navîn. Medîne 46 salî ye, li gel çar zarokên xwe ji Sûriyê hatiye û niha xwediya firoşgeha Medîne ya Şîraniyê ye. Di destpêkê de bîroke ew bû derbaskirina xurmeyan û şirîniyên wan bo Tirkiyê. Ev bîroke li Tirkiyê nîne. Tu dikarî bibêjî bêtir Tirk û Ereb tên ji me dikirin. Hîn destpêk e ji bo min. Dîmeşqa biçûk ne tenê li dor pîşesaziyên taybet bi Sûriyan e, belê ew cihê gelek karên din e jî, wek xwaringeh, kirîn û firotina xaniyan û geştyariyê. Refa berî ku biçe Tirkiyê wê 24 salan li Sûriyê di Wezareta Geştyariyê de kar dikir. Wê niha ajanseke geştyariyê vekiriye. Ez plan dikim kompaniya xwe mezintir bikim û bala xelkê bêtir bikişînim. Ez ê li vir bimînim ji ber ku gelek Sûrî li vir hene. Demê tu dengê mizgeftê dibihîzî, tu hest dikê tu li Sûriyê yî. Li gel ku Tirkiye ji bo Sûriyan înşuransa tenduristî li gel rêdanên kar dabîn dike, bêkarî tenê 10 ji sediye di nav penaberan de. Çûyîna Ewropa jî hîn bala wan dikişîne li gel metirsiyên heyî. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.